çav û dîtin. Çav ji du beşan pêk tê. Giroveriya çav û lavatên alîkar weke birû, mijang, rûndikên çav, paçên rûn û qapaxên çav. Giroveriya çav ji sê qat pêk tê. Qata hişk, qata damar, qata tur. Yek ji lavatê alîkar ku dihêle çav tevger bike masûlkeyên tevger. Hejmara wan 6 e. Bi çav da girê dayîne. Masûlke dihêle ku çav di her alî da tevger bike. Hevsengî di navbera tevgeran wan da dihêle ku dîtin zelal bibe. Giroveriya çav ji qata hişk, qata damar, qata tur pêk tê. Qata hişk qateke spî ye ku çav ji derva dûrpêş dike û diparêze. Ev qat di beşa pêş a çav da tebeqaya derbasker kurniye çê dike. Êrîs beşeke bireng a qata damar e ku di beşa pêş a çav da stûr dibe. Di nîvê êrîsê da kunekeke bi navê reşika çav dê dîtin. Êrîs mezînahiya çav mîheng dike. Qata damar di navbera qata hişk û qata tur da dê dîtin. Di hindir wê da pûrga av tê da û pûrga camî û mercika çav bi cih dibe. Mercika çav mercikeke rexzirav e. Şewq di mercikê ra derbas dibe dixe li ser bîniya zer ku hejmareke zêde ji girtekên bihesînê şivik, qoçek ya şaneyê sinirê du cemserî. Li vê derê dîmenên bereva jî çê dibe. Girtekên bihesînê hişyariyê çê dike û dîmenên bereva jî biriya sinirên dîtinê a aliyê paş ê çav da ji navenda dîtinê ya di mîjî da tê ragihandin. Mîjî vedgerîne dîmenên rast û bi vî awayî dîtin çê dibe.